Baş, ez ê pirsa xwe ji te bikim mamoste. Civîna we îro çawa birêve çû? Yan we çi kir di civînê de? Belê. Îro ji xwe gava yekemîn di lêvegera siyasî de xala yekê ew jî cîbicîkirina lêvegera siyasî hat bicîkirin û du komît hatibûn amadekirin. Yek jî komîta lêvegerê bû, rêvebiriyê bû, yek jî komîta leşkerî bû. Ez yek ji endamê komîta rêvebiriyê me. Îro ev komît em bi hemû endamê xwe civiyan û me cedwel emelek ji karê xwe re danî wek tu bêje xarîta terîq ji cîbicîkirina vê karê vê komîtê re ku em ê li wesaiqê vê rêveberiyê vegerin Destpêk ji Eqda Îctîmaî û hemî qewanînê ku derketine di vê îdarê de, em ê lêvegerekê çêkin li van belgenama wek ku di rêkeftina Duhokê de hatiye, li ser esasê ku em vê rêveberiyê him tetwîr bikin jî him bikin yek, îdariyên we siyasiyan sê kanton hene, wek di rêkeftina Duhokê de hatiye, em ê van her sî kantona, Bikin yek îqlîm bi şeklekî îdarî û şeklekî siyasî. Me xarîta terîq danî ke em ê çawa vî karî bi rê ve bibin, em îtîfaq kir û bi şeklekî rêk û pêk ev civîn bi temamî hat. Baş mamoste ev tiştê gote got yanî we îtîfaq li ser kiriye yan jî hûn ê hîn guftûgo bikin? Na em ê hîn guftûgo bikin. Berê herkê nêrînê me hene, nêrînê me yî cuda hene. Weke Encûmena Niştimanî Kurd û Sûriya ser belgenama nêrînê me yî cuda hene. Em ê dî silê vegerekê li ser çêkin, nêrînê xwe û ê wan em ê pev biguherin heta ku em îtîfaq bikin li ser nêrînek yekalî. Yanî ez ji te fêm dikim mamoste hîn rêya çareseriyê dûdirêj e? Yanî hîn lê komîteyên dî çê bikin ta hûn belkî dîsa nakokî di navbera we her du aliyan derkevin. Şêweyê bi birina biryaran wê çawa bê di nav komîteyê de? Mamoste diyar e belê. Şêweyê birina biryaran yan yanî birina biryaran di nav vê komîteyê de wê çawa bê? Şêweyê girtina vê komîteyê de ev komîte hemû komîteyên ê rêkeftinê tên damezrandin hemû jî biryarê wan bi tewafuq tên. Em ê nerînê xwe bidin ew ê jî nerînê xwe bidin heta em bigihên rengekî ji tewafuqê dû re wê lêveger erênî bike û em ê herin Cem rêvebiriyê bihêlin cîbicî bike. Rêvebirî çi kesê mukewînatê kurdî di rêvebiriyê de mulzem in ku biryarê vê lêvegerê cîbicî bikin. Wek ku di rêkeftina Dihokê de hatiye. Belê mamoste yanî wê çi bihêlê ev tişt zû werê cîbecîkirin li ser erdê. Tu behsa rêvegerek dî dikê û komîteyên dîn dikê û civînên din dikê yanî Rewş li Rojava tehemula vê vê sebra han nake mamoste, vê dema dirêj nake. Divê di rewşekê de divê biryar zû werin standin. Tu ne li gel vê yekê? Tevlî deng ne xweşikiya me, lê wek min fêm kir û heta çi çax wê ev guftûgo berdewam bikin, ê me me seqfekî zemenî jêr daniye, me got ji civîna pêncê meha di dwayê ku me dest bi karê xwe kiriye, me du meh ji xwe re danîne, hetanî du mehan divê ev karê me cî temam bibe, cî bi cî bibe. Belê. Belê mamoste Nemet, behs te behsa Eqd el Îctîmaî jî kir. Eqd el Îctîmaî wê çi guhertin wê tê de bên kirin? Di Eqd el Îctîmaî de gelek nerînê me yî cuda hene wek Encûmena Niştimanî Kurd. Ev çi bê guhertin ana ez nabêjim, bihêlin ji guftûgoyê re gelek nerînê me yî cuda hene bi nisbet Eqd el Îctîmaî. Bes bihêlin ji guftûgoyê re û gîhandina lihevkirinekê tê de. Em li ser ragiyandinê van mesela ana ne hewaya wê. Belê. Baş mamoste, yanî rêveberiya xweserî li Rojavayê Kurdistanê winê wê navê wisa bimîne, winê tevlî wê bibin yan jî winê şêwazê rêvebirinê biguherin, navê kantonan wê wilo bimîne, wê çawa bê? Ez hema wek tiştê ez ji te fêm dikim ez dibêjim. Yanî wek min ji te fêm kir hûn ê çawa her sî kantona nav lê bikin nizanim yanî çi got. Belê belê mamoste belê belê. Elo. Elo. Belê fermo mamoste. Yanî Ji Encumena Niştimanî Kurdî re heq heye di hemû mecalatê ku di Eqd el-Îctîmaî de hatiye wek destûra van kantona çi nerînê wê cuda hebin lê vegerin û nerîna xwe tê de cîbicî bikin. Ji yekîtiya van her çar her sî kantona heta navê hemû şêweyên karûbarê van kantona heq ji Encumena Niştimanî re heye. Mudaxele bike tê de û reya xwe û nerîna xwe bibîne. Ev nerînana hîn di guftugoyê de ne. Mamoste, civîna Komîteya Leşkerî çawa birêve çû eger zanyarî li gel te hebin? Welleh civîna Komîta Leşkerî jî îro hat lidarxistin. Îro civînê me her duwa jî li ser wî şêweyê bûn ke em karibin Mebadi'ê guftûgobûnê di nav me de bên danîn, wek cedwel emel bê danîn, wek xarîta terîq bê danîn û ser wî esasî tenê me îktîfa bi vê tenê kiriye. Lê çi kirin walla ji wan tê pirsin ez nikarim ji bedêla wan ve bersivê bidim. Belê. Belê mamoste şêweyê karê we we yanî tu dibêje win ser mebadi'na we îtîfaq kiriye. Bas baş e win li ser yanî eger aliyek pabend nebû bi van xarîta terîqa we win ê çi bikin? Yanî wê wê çi çi mesîr bê? Wê çi rewşa wê bê? Ebedin deng neke. Belê, ez ê ji te re dubare bikim mamoste. Win her du alî win li ser mebadina binemayan we erê kiriye, we îtîfaq kiriye. Eger aliyek pabend nebû, wê çarenûsa wê çi bê? Çarenûsa vê rêkeftinê wê çi bê? Ya vê komîteyê wê çi bê? Pabend nekir bi biryarên em bên, ê me şirîkekî me yê sisiya heye, ew jî raîyê vê rêkeftinê Serokatiya Herêm e. Tişkî tebîî ye em ê lê vegerin. Û wê çaxê wê helwestek me jî hebû, wê helwestek wan jî hebû. Belê. Belê Mamoste Ne'met Dawûd endamê Komîteya Pêşvebirina Rêveberiya Xweserî gelek spas til gel me bûy û em daxwaza lîborînê jî dikin ji ber problemên telîfonê.